Rêxistina Hewlêrê ya Partiya Wekhevî ya Dîmokratiya Kurd li Sûriyê salvegera pêncan ya koçberkirina sekreterê xwe yê berê Ezîz Dawûd vejand. Di merasîmên salvegerê de behsa kar û xebat û jiyana Dawûd hate kirin û gotin jî hatin xwendin. Ezîz di civakê de xuya bû. Nûnerê Encûmenê Nîştîmanî Kurdî bû, bayexdanekî gelkî bilind li xurtbûn û geşkirin û. Xebateke bê rawestandin ber maf û hebûna gelê Kurd di hundirê Kurdistana Sûriyê de bi berdewam. Rastî mamosta Ezîz Dawê kesayetîkî bi navdar bû, yekî ji pêşengê tevgera siyasî Kurdî xebatê bû. Bi mawayekî dirêj, bi singekî fireh, bi bi ruhekî kurdewarî karîbû berdewam bike. Qonax be qonax gelek delîvên berteng û mercên dijwar de derbas bû. Me tecrûbeyekî baş hebû di hundirê Bereyê Demokratîk Kurdî Sûriya de me çi deh sala pev re kar kir. Yanî çi arîşe û meşakil û ew însanekî hestî bilind bû yanî. Her wesa kesekî rewşenbîrekî berz bilind bû, rewşenbîrekî serastekî bilind di warê axaftinê de, di warê siyasetê de, di warê nivîsandinê de rewşenbîrek bû. Kesekî cihekî wî di civata kurdî de hebû. Xebatkerekî rastî cihekî wî taybet hemî ewa de di astekî bilind de. Di damezrandinê Encûmena Niştîmanî Kurdî bû. Rolek wî di hundirê avakirina encûmenê de cihê daxêya ku zû nav encûmenê çû. Partiyekî hêja damezrandin, partiyeke xîtaba wê siyasî nerm e, rehet e. Teamul ême wekû Partî Demokratî Kurdistan û Wekhevî ji xeyrî hundirê Encûmena Niştîmanî Kurdî de têkiliyên gelkî rehet û aram û avakirî ser sîqetê û baweriyê di navbêna me de peyda bû. Pişt wê re jî mamosta Nehmet Dawûd bi rastî hevalekî têkoşer e û hevalekî hêja ye ku em karin xebatê û cê baweriyê bi hevdu re xebatê bikin. Bi hev re di serkirdayetiya Encûmena Niştîmanî Kurdî de wekû ferîqekî, wekû hizbekî em bi hev re kar dikin. Evana hemî sinçî û exlaqê mamosta Ezîz Dawid û xebata wî û partiya ku damezrand cihê daxê ye. Îro yanî em serexweşiyê vê boneya hem hemî kes û karê wî û partiya wî û her wesa li xwe jî li tevgera siyasî kurdî dike ku lehengekî wiha, xebatkerekî wiha ji nav me çû. Mamosta Ezîz bi rastî mamostak bû di warê siyaset û rewşenbîrî û wek me got merîfetê de, di warê pênasiya civaka kurdî, di warê zanîna wî ji pêwîstiyê kurda re çibûn. Yê siyasî, yê civakî, yê aborî, yê rewşenbîrî, yê dîrokî. Bi rastî ferhengek bû mamoste Ezîz bê em muzawedata bikin. Yanî wek ez ji sala 68 heta noka pê re me hevalekî û min hizba wî di. Ev 24 pênc sal ez pê re serkirde bûm di vê partiyê de. Mamostakî me yê bi rastî jêhatî, çelengî, dolemend bû bi seqafeta xwe, bi zanebûna xwe, bi bîrweriya xwe. Ezîz pêmayek ji me re hişt ji zanistî û ji rêkên siyasî ê rordan û ronak bi rastî. Mamosta Nehmet jî Yek ji wan qutabiya bû, ji wan telamîdê bi rastî ê pêşeng bû di hundirê vê hizbê de. Karmendekî jêhatî bû, fîdakar bû, wefadar bû û heta vê kêlîka hatî girtin jî mixabin yanî em gelekî dilnexweş bûn û welakin wek gelek hevala jî yanî amaje kirin ku Cihê serbilindayê girtina wî ji me re. Ji ber ew girtin di ber doz û armanc û mebadeyê xwe de û ê hizba xwe de û kurdayetiya xwe de û welatparêziya xwe de tê girtin. Ew û biraderên xwe hevalê serkirdeyê Encûmena Kurdî tev di. Bi rastî îro rojek xemgîn e ku bi bîranîna mamosta Ezîz Dawê ku bi hazir kirine hevalê wî li vê dekê. Ezîz Dawê ji bîdayeta tevgera tevgera a Kurdî li hundirê Sûrî hat damezrandin. Ew jî wan kesê beşdar bû û emrê xwe bi tevayî di nîdalê û di kar de di ber qediya Kurdî de qedan. Ji wan kesê ku berdewam daxwaza yekrêziya mala Kurdî dikir, daxwaza yekitiyê dikir, daxwaz bû ser netewiya Kurdî. Û ji wan kesê gelek rolek gelekî giring. Îngilîz di damezrandina Encûmena Niştimanî Kurdî de. Mixabin me dixwest îro ro mamoste Ne'met Dawûd re jî hazir baya li vê bîranîna wî lê mixabin PYD do wî birnin ji mala wî birnin cihê mixabiniyê yî ku serkirdê me îro ro di zindanê PYD de di zindanê wek dibêjin di zindanê birayê me de ne gelek îro ro di şexsiyak wek Ezîz Dawê ku wek sekreterê hizba îro ro li vê dekê ne hazir e. Avaya wê bimîne ji cîlê me re. Her wesa kesekî navdar di hundir. Beramber wan heger nejadperest.